Êvar baş bînerên hêja û xweştivî bînerên Badînan Sat bînerên Êvara Badînan xoşhalîn careka dî em wîn geştîne pêk ji bo pêşkêşkirina bernamê heweya rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin û di va roja jî de em radibîn mêvandariya kesanekî yan çend kesan e bo yekê li vêrî giftûgoyek bête kirin çi ew giftûgoy ya girêdayî bî projê ve yan jî ya girêdayî bî dem zanîn û zanyariyên mêvanê me yê rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xoştivî, evrûk em rabûyne mêvandariya mamostayê zor berêz, mamosta Xorî Fîlîp ji Kenîsa Rojhelat ya Aşûrî li Dihokê. Anehiya Xwedê, babetê me yê evrûke dê li ser wê çendê bîtin, roja jidayikbûna Îsa eleyhîsselam ku dibîte sibahî, dibîte cejna birayên Mesîhî, Babetê me dê li ser wê çendî bît ka di vê rojê de çi tête kirin û çi rê û resm hene û di heman dem de ev roje li dev birayên Mesîhî çi radigihîtin û em dê behsê wê çendê kên ka di Încîlê jî de çawa behsê Îsa eleyhîsselam hatiye kirin û çi bo xelkê xwe gotiye, dê behsê wê çendê jî keyn ka girêdana birayên Mesîhî digel birayên dî yên Kurd Her em bêjîn ayînek bîtin çawa ye li vê deverê û gêrana rêwresmên ayînî bi çi şêwe? Mamosta, destpêkî tu gele bi xêr hatî ser sere ser çava evro bo êvara badînan. Xêran der be û tu ji razî bî. Zor zor Supas bo mêwanderiya hewa. Zor zor supas mamosta. Subahî cejne li te pîroz bî ti li destpêkê û li hemî birayên mesîhî pîroz bî. Ne huzerê de bî. Zor zor supas. Mamosta eger destpêkê em cenabê te binyasîn tu me terîfa xwe bikey û di heman dem de bo me behsê cil û bergê di xwe jî bikey bît ferqiyek hebî di navbeyna li ber kirina va cil û berga ya gel gelek biraderên dî yên mesîhî. Ez navê wê navê min Xorî Fîlîp Dawûd e, Kenîsa Mişraq yanî Kenîsa Rojhelata Eşûrî li Duhokê. Teban basê culkî culkî ez pitirim ji qeşa û kêmtirim ji metranî. Dibêne Xorî Fexorî ew Ew şûtket tevête pişte xwe. Yê dî piştî mesela matran matran sora û şeşekî li ser a yê dî û xaçika wên yê zêrî ya. Etkene yê min ew ê dî ye mehden e. A û yê dî patriyark ew culkê wan berê xwe de sora. Yanî sora yan binewsecî ya. Culk kamil. Yanî bijil şûtik li gel. Ewa nîşane hinde ye, ewa patriyark e, ewa matran e, ewa xorî ye. Yê dî cilket qeşe reş in. Reş in yanî ewa qeşe ye. Û yê dî şemaşe ne hîç adî ye. Zor. Cere ber hinde a. Yanî her li dîr diyar e. Yanî heker mirov têkelî digel birayên mesîhî çêbît. Mirov dê li cil û bergê wî zanît ka evî çi mertebe heye. A a nûke mesîhî hemî zanin. Heker ki bi çi têre ewa xorî ye, ew matran ye, ew qeşe ye, ew zanin. Nîşane wan ewa ye. Ew bo nîşana derecet dînî ne. Zor can e. Gelek baş e. Mamostayê min em bêyne nav babetê xwe de. Roja ji dayikbûna Mesîh Îsa eleyhîsselam li dev birayên Mesîhî çi radigehînîtin? Çi ramanek e, çi watayek e ev roj e? Roja wîlada Mesîhî ew bo ma gelek rastî tu zanî ji bûna dayî. Yanî berê de em diçine tefsîlê. Berê de Ku Xwedê xulikî bab Adem wekû dîne me ku dibêjit dane new behiştê. Fe new behiştê got bo ji hemî ew tiştê wekû dibêjî fêqêtin new behiştê bo xwe êkî ne a. Bes êkî ne xwe. Bes êkî ne xwe. Fe ew em neşên bêjin bes yê şeytanî gotê tu yê tu bixwey. Fe ew xwar. Xeberê Xwedê şikand. Piştî şikand ew teba ruhanî bû yanî ne ew beşer bû yanî beşer xuliq dibû beşerî hemî bes ruha Xwedê li gel bû. Piştî hingî ew yanî xelet bû taeta Xwedê nekir çi lê kir? Derê xist ji behiştê. Derê xist bû wekû dînî dibêjît bû edaweke beyna me yanî beşerî sebeb beb Adem û Xwedê. Heta mudekî wekû Enbiya dibêjin. Teqrîben 650 sala nêzîkî 7000 sala piştî hingî ku Xwedê ew beşerê dayê, ew bereşê xuliqitî û li uslûba wî xuliq bî yanî bi hewn û marîfet û hemî tişta ew nevê teban new xeletî bikevît. Bes yê carê beşer e, beşer ew tûj bûya. Beşer Xwedê aqil yê dayê. Yanî tu yê ew bizanît rêke çek tişke û rêke xirab tişke. Tu yê neçîte rêke xirab. Rêke çek ji Xwedê ye, rêke xirab naa. Û carê ew ço rêke xirab. Fa çi kir? Xwedê newêt ku beşerî naw xeletî bît. Fa çi kir? Wekû dînê me ku dibêjît Xwedê firê kir Îsayê ji esmanî firê kir û bû li zikê Meryemayê nehîbe wekû hemî beşer bibît û bû yanî bû bê bab. Bû sebeb bo çî bû? Bû wekû em bêjin îmana me Xwedê û beşerî. Beşerî ku li beşerî bûyî û Xwedê ku kelîma Xwedêyê bûyî bê bab. Yanî beşerekî bê bab nîne ku xuliqî Xwedê heywan û tuyûr û wan tişte ku Hemî dû hebûn. Hemî dû hebûn. A. Bes eve yek hebû. Ewa ewa hek bû bes ewa yek hebû. Û carê ewa bê bab bû çawa dê bab bibît kelîma Xwedê got bibît û bû. Li ber çê kelîma Xwedê ye de şê guneha bab Ademî ew yanî şetib yînît wekû dibêjî meselen guneh bixeferînît. Belê. Berhinde fe çi kir wîlade bo û bo hilêra û wekû îmana me dibêjît sih sala mal hêra piştî sih salî îmad bû sih sal mal kîrê seyda mal erdî wekû beşer û wekû xwedê her duka yanî yanî tişteke ecêbî dikir yanî ew wekû xwedê û tiştekî yanî şitî beşerî jî şûl dikir mesela şûl dikir xwarin çûnê hatinê taxeft yanî Cer cere bi xem bû, cer cere bi keyf bû. Yanî wisa wekû hemî beşerek ku lê bê guneh. Bes guneh ew nebû. Yedî wekû beşera adî û Xwedê bû. Wekû îmana me ku em bêjin li ber çê Xwedaya wî de şêt beşera wî çi guneha bixeferînît. Li ber hindê bo Xwedê û beşer li ber çi beşera li ber hindê ku beşer çênabî tu beşerî Ez dibînî meselen li xaçî bidayî meselen seqib bikayî yan biçîte qebrê biçîte qebrê û ser roja bîte qebrê û biderkevît û carê berhendê bo kelîma Xwedê û bo beşerî herduke bo li berhendê ku ez bême te û carê sibehî wîladeta wî ya yanî bûna wî ya ku bo 25 heywa 12 her sal em kene gejn li hemî cîhanê. Zor can. Belê. Seyda, cenabê te dibêjîtin sîh sala Ah. li erdî bû. Ah. Piştî 33 sala. 33 Sih sala îmad, îmad me yê heye rukina wekû meselen wekû tûn sunet dikin. Belê. Defma meselen îmad a. Belê. A. Îmad bû piştî ingî sê sala ma û seqib pir Yehuda cuya. Belê. E. Û ço nav qebrê sê roj e, roja sê rabû. Mal here piştî hingî çi roj e û ço asmanî. Belê. Bes xeyata wî çi bû? Hat bû bo Islahê. Bo islahê û bo yanî guneha alemê meşinê yanî şad biket. Seyda, di vê rê de pisyar çêdibît yanî bo çî nema di nava xelkî de islah yanî islah hemî xelk islah bû? Na, ne şert e, ne şert e, na. Yan jî xelk hindê baş nebû, tehemil nekir li vêrê çinku ev xelke îslah nebû, dê vegerî te ve cihê lê hatî. Na, na. Ew ne şert e ku hemî beşer taata wî bikin. Ma hemî beşer nûke taata xwe dikin? Nexêr. Taban na. Hindeke taata xwe dikin, hindeke na. Hindeke kufir jî dikin. Hindeke bêjin ev Xwedê nîne. Xwedê jî gotiye ev e rêkeke û ev e rêkeke. Ew ku hat, ew şerh kir bo alemê. Gotiye ez hatim bo xetira hewa. Deş hewa guneha xeferînim. Ew wek gote wan. Evê hete dora, hete dora ew ne hete dora, ew çûne yanî kêfa xwe ye her edyanê gelekê derkeftîn yanî piştî mesîhî jî gelek edyanê derkeftîn. Fa beşer xêr a. Yanî huriyetî heye beşer kêfa xwe ye wek min gote de çî rêke bi xwe ew extiyar ket dê extiyar ket. Û carê berhendê ne şert e ne a yanî ina hemî taata wî bikin. Û berî ku ew wiladeta wî hebît û dibêjî çawa, yanî heta enbiya berê de, yanî ku berî ew bibût, bibît, got bû enbiya berî wî. Dê êk hêt hosa. Dê êk hêt hosa. Fetwiya hûn guneh xwe bidene. Piştî wî kesê dî nahêt. Na na, gotê ewa el-exîra. Gotê yê dumyaya hemê ku bihêt ewe ya. Ewî jî negot dê kesekê dî li dîf min hê. Na na, negotê, na. Gotê ez. Et Încîlê de çi erda nehatiye. Axir enbiya ma. Na na. Gotê ez axir enbiya ma. Yani wekû îmana me dibêjit ew axir enbiya. Axir enbiya. Îsa aleyhî selam. Bes ew na enbiya ya. Belê. Enbiya Yuhanna ya. Yuhanna Me'emdan. Belkî te yê gulê bûyî. Belê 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 min ê gulê bûyî. Ew axir enbiya. Seyid el Mesîh yanî Mesîh na nebiya. Yanî pitir hiş nebiya. Yanî wekû dibê me te meselen. Hindeka qebûl nakin rastî yanî ew Xwedê ye. Xwedê li ber çi ku kelîma Xwedê ye bê baba. A dev Mesîha. Yanî ez ya min ez dev Mesîha dibêjim. Zor can e. Yê dî her edyan keyfa xwe ye. A ew na ne şert e. Hindeka ihtirafê pê nekin ku ew Xwedê ye yan beşer e. Hindek ihtirafê her nakin pê we. Ew yê mayil beşerê rastî em tu dexil li wan tişta nekin. A. Zor can e. Mamosta em bêyne ser evê rojê. Yanî Berî sibahî, meselen duhî û evro yan berî wê. Mesîhî çi dikin heke cenabê te bo bînera û bo xelkî û bo me hemiya ron ket? Yanî çi dikin ku xwe berhev kin ku dê sibahî bîte ji dayikbûna Îsa eleyhîsselam? Berê de tu zanî li serê heyvê roje digirin. Belê. Serê heyva dozda. Serê heyva dozda. Ew heyva dozda yê bûyî. Belê. Serê heyvê roje digirin heta 25 heyvê. Çawa ne ev roje seyda? Bi em bi êkê kevê raçin belê. Tu zanî hindeke şiwan rasî meselen zomîna xwin parêze dibêne ewa hindek şima wawa wisa hindeke heta nîwro roje digirin taban zomî naxwin hîç tiştê duheniyat naxwin nebatî dixwin û hindeke heta êwarî digirin. 25 roja mena yew çi ye 25 roja tehdîra yanî ku ew xwe hazir kin de Mesîh bê de şîn qebûl kin de bê guneh bin yanî ew ê guneh hebît ew ê gunehdar bît neşit Mesîhê qebûl ket bo çi seb Xwedê yanî beşerî yanî Seyyid Mesîh bê guneh ya fe çêna bît ewa meselen qebûl ket wekû îmana me dibêjît tu ya ewa hazir bît bo wê rojê çû guneh nebît de şit qebûl ket û carê wan 25 roja ewa tehdîra Rastî bo vî roja ku weladetê. Roja ku boyî em çi dikin? Meselen nûke piştî lêqa em diçin me niwêja xasî heyê. Belê. Meselen hel erdek yanî bi şiklek. Belê. Meselen em li hêra li Dihokê nûke saet 8:30 di dest bi nivêjê kin. Nivêja rast resmî heta saet 12. Belê. 12 di dest bi qedasê kin saet û nîv wisa. Piştî jî elemê dê hêne li were dê Guhê xwe dene dê em çi bêjin. Ewa rês û risma te heta sebahê. Mesela sebahê ku bo roj piştî hingî tu çine cejna yek û du û pîroz kin û. Zor çi. Mamosta, cenabê te gotî di va destpêka vê heyvê de ku êkê 12 û heta 25 roja. Belê. Yanî xelk bi rojî dibît. Hindekî hey dê bi rojî bît kamil. Hindekî hey dê heta nîvro. Hindekî hey. Hindekî nagirin. Belê hindeka nagirin. Hindekî hey dê Xwarinê xwe bes kişkî ewa dûn tê de nebît. Belê belê. Boçî hemî wekî êk nîne mamosta. Ew ê negirît hîç ew nagirît. Ew ê digirî cî seyda da xizmeta da kin. Ew ê digirî cî tu dê hosa girî. Yanî me ji te divêtin filan kes tu wextê digirî li spêdê yan heta filan wextê yan nîvro heta dîwan boçî hemî wekî êk nîne. Ew roja diristî heta êvariya. Rojiya dirist heta êvariya. Çi nexwî, dûnî jî nexwî, bê dûn jî. Fêqî jî nexwî. Hema roj roj. Çava ye dev dîne hewa. Belê dev dînê me çi naxwî. Dev me jî çi naxwî. Bangê spêdê heta mexreb. Dev me jî diristayê roj çawa ya rojê bîgirî yanî çi tişta naxway. Spêde heta êvarê heta mexrebê tiştekî naxway. Ew yê dirist e. Bes pişîngî de em çi dikin? Ez neşîm û nizanim çi û ekî pêrê me re û ekî nesax û ekî filan û ekî neşîm û ekî cehêl e. Dê heta nûrê digirim baba heye. Hindek dê bêjin baba ez neşîm hema parêzê digirim. Em dê çi lêkin mesela ew rastî Wekî dînê me ne îcbarî ye em ku li ser bikin, hurriyet e sebeb ev neşên li alemê mesela zextê bikin dê bêjin tu bi kêfa xwe yî ma tu zanî çawa ye tu bi kêfa xwe yî. Zor can em deyîne be ser hindê ka rojiya kê dirustir e bes de em vê peywendiyê wergirîn. Belê belê. Êvar baş kak Muslim. Alo. Alo. Êvar baş kakê min kerem ke. Êvar baştir bira. Serçavêd min. Başî kak Bilbil. Ser serê min zor supas fermo bira. Dêjim pisyarekê arasteyî mêvanê te kem. Ser çavêd min fermo. Min pisyarek bo mêvanê te heye. Belê. Em wek bisirman me bariya bi hemî pêxember û enbiya a hey. Belê. Boçî ewa bawerî bi pêxemberê me nîne? Belê. Pisyara min ev e. Çunku gotî Belê. Hezretê Îsa aleyhisselam di mayîk pêxember e. Belê belê. Supas bo te heker seyda em heker babetî vegirê dayî bî tu viya bersiv did ez ê pisyarê wekî te gehîn wê zor zor supas. Mamosta kak Muslim bêjî ten hîn weko mesîhî bawerî bi hemî edyanê dî heye û hemî pêxemberên dî heye? Por bike ew tu zanî. Neşim coba te bidem ewa rastî tu zanî. Her yek wekî xwe. Herek wekî xwe, herek îmanekî heye min berê de min gote çi herek eqîdekî heye. Zor çi. Hindek îmanê bi dînî dikin hindek nakin ew yê mayil beşerî. Hindek dê dibêjin hemî edyane dê dirist in, hindek dibêjin bes mesîhê dirist in, hindek dibêjin bes bisalman dirist in, êzîdî çi dibêj dirist in. Em neçine tefsîlê rastî. Me nevî biçine tefsîlê. Dirist. Zor çi. Me jî got heger Seyda jiya bersiv de dê bersiv. Na na rastî em neşin çine tê de. Seyda kî Dê guneha wê çendê hilgirît ku rêkê bidete xelkî heta nîvro bi rojî bît yan heta êvarî bi rojî bît yan xwarinê bixwit yan nexwit çinku cenabê te dibêjîtin rojiya dirist ew e ku her çi nexoy heta wextê li destpêkê bû te hatiye diyarkirin û heta ê dîmayê. Kî dê guneha wê hilgirîtin? Ew xwe guneha xwe dê helgirît. Bes kê ew ê rêk dayê. Tiştiya Xwedê ye. Belê ew ê rêk dayê Seyda. Ew ê rêk dayê ew tu zanî ew belkî êkî meselen got bî. Meselen te rêk dayê te rêk da min meselen. Ew guneha bo wê ye. Bo te ye an bo min e? Na bo ew ê rêkê bide te. Bo te meselen te rêk dayê. Ez rêkê bide me bê me di dirist e çawa bigirî hema dirist e ew guneh bo min e. Heger ez bê me Rojiya Hosanê ne were girit guneh bo wî ye. Zor. Muhîm te bo wî diyar kir. Ah, min diyar kir bo wî. Ye dî min ku wekû min got da em te dayê lê nakin. Ew kêfa xwe ye hur a. Ew zanî xwe lê xwe dê eqil yê dayê. Belê. Û dînê wî yê dibêjî, dînê wî yê dibêjî. Yê wekî heve yê bo diyar dikin. Teban ew diyar e fa ew neket hur a kêfa xwe ye. Ew piştî hingî ew cewab dê dat. Zor. Roja qiyametê he ew dê cewabê xwe dat dê bêjî. Ew dê tehemila vê. Teban dê tehemile wê ket. Xeletiyê ket. Heker êkî negotiye Û tu cîhat bo wê nekiriye û ew eqîda wî wisa ye, yanî ew mabeyna wî û Xwedê ye. Weker êk got bite herê, eke got bite herê ew e, heke got bite ne'e ew e. Belê, yanî heke rê wekî em bêjîn dînê me madem bo diyar kiriye û ev e ne û xeletî ev e, bes em bêjîn destpêka dana rêkê mamosta, yanî wextê rêk hebîtin ku tu bixwî, tu nexwî, tu bigirî, tu negirî, tu nabînî lawaziyekê di esl de Têxîte di nava rêzên ayînî de. Îca her ayîniyek bî. Çimku madem te rêk bo gelek vekirin, yanî vê gavê ayînê bo sarmana tu bixwî rojiya te kev. Bê ve û ve. Tu bê rojî bû. Îca heke te uzr hebî dê girî heve. Yan dê kefaretê deyî. Bes wextê rêk hebin û meqbûl jî bîtin tu nabînî lawazî dê çêbî. Taban belê. Ya min bêjin rastî yanî lewaz e heke rêkê negirit û duwa û sê û çar e. Piştîngî yeke dî dê xwe ber xwe de tê. Dibêjit pa wana girit wana girit belkî ew diristtir bît. Dê bêjit belkî diristtir bît. Fa dê pîçek sis bît. Ji îmanî. Ji rojiya wan tişta taban erê ew seyayê. Zor çane mamosta. Ma tvêt rastî yanî ne bes dînê mesîhê tvêt tvêt bislimanê jî û hemî dêne tvên ku mirov muqeyyid bît dînî bi rojiya bi nivêja bi çakiyê bi hemî tişta rastî. Zor çane seyda. Em dê va peywendiya wergirîn û vegerîne. Kak Bîrhat bavê jivanî bibûre. Êvar baş. Êvar baş bila. Ser çav. Telefon mêvanê te dikim. Zor zor spas. Sabûr da beyzbona Îsay aleyhî selam. Zor zor spas. Babetê min ew e ew ew em em bislimanê dibêjin Îsa aleyhî selam wextê çûye esmana ew dê dimakî decalî bibîn. Em em we dibêjin. Sab eceben sahabî jî çi dibêjin û ya duwê jî bi sera min ew e. Manê Îsa aleyhî selam em Rebbil alemîn wextê kun feyekun. Belê. Yanî be dê hebîtin. Belê. Îca ew xwe çi dibêjin? Yanî peyame ku ya em zanî ku eş zanişa Miryameyê derket. Em zanî bê ya bê kê pa be yanî. Ez min ka çi dibêjin bo Îsayê aleyhîsselam. Belê. Ma heta vê gavê dibêjîtin bavê jivanî yanî ka çi dibêjin bo Îsayê? Îsa filan kes bûye, Îsa li def ayînê Mesîhî Xwedê bûye, Îsa kesekê muqedes bûye, berhindê çûye ve esmanî li vêrê nemaye. Taban ew ji esmanî hatiye biçîte esmanî. Belê û dê çîte ve 33 sala ma. ثالوث المقدس em bêne yani neşin hemiye bizanin kan çawa ثالوث المقدس kişke yani ew ruha û Mesîha û Xwedêya em bêjin ew her sêk êkên û cerê ew yê hatî bi xatira beşera êkî şwan kene yê hatî bi xatir beşera fa şûlê wî xilas bû hedefa wî xilas bû Gotê qese to sayonî sihet lê kir û xofî dayî kir bi wan jî xwe seqib kir û çû qebrê û piştî îngîl qebrê rabû xilas şû lewî dê Zor cane dê vegerî te ve cihê xwe. Dê gerî careke dî çît asmanî. Zor cane mamoste. Û dê întizar bit heta roja qiyametê. Piştî îngî roja qiyametê ew beşerî dê hete dîvanê û ê car ew dê dîvana wê ket ew ê çekê biket ew dê çîte beheştê û ew ê xirab ket ew dê çîte cehenemê û ah wisa ye. Em dê vê peywendiyê ji werîn. Kak Bîrhat êvar baş. Ser çawa bi çanî bi kak tu li vir baş î? Zor zor spas fermo bira. Kak Bilbil min vê pişyarekê li cenabê mêvanê te bikem. Serçava fermo. Kak Bilbil boçî dînê fala da nahêlin busulman werne dêrê bes êzîdî û busulman têne dêrê. Boçî nahêlin we busulman nêzingî dêrê ben. Belê. Zor zor supas bo te. Memnûn te. Mamosta. Belê. Ji xeyrî mesîhiya, ji xeyrî birayên mesîhî bêjîtin boçî kesê dî heq nîne biçîte dêrê. Belê belê. Dergay dêrê wekiriye, xwe min bêne hemiya. Wextê nivêjê, wextê Mesîhî bît, xeyr mesîhî. Na na, mesîhî bît, bisilman bît, êzîdî bît, yê tişteke dî bît. Muhîm mirov e. Hûn berê xwe dene jî nûke televîzyona am ku derkevît li hemî televîzyon fayete dinyayê. Hûn berê xwe dene, yanî çend em bêjin bisilman e muşterek in nav de. Mesela dê bêjî mintiqa Kurdistanê ku minasib be ku yê tiştek. Çend bisilman e nav kenîsê ne wextê nivêjê. Wextê qedasetê li kenîsê ne yanî kes ne ne gotiye bisilmana yan nêzêdê yan eke dî nehête kenîsê ne adî ye. Bes tu zanî ciheke xas yê heyê heye li kenîsê ew ne bes bisilman e yanî mesîhî jî tu wî gavê ew ê ew qedasê nexwt yanî muşterek nav de nebît tu yê bi derkevît. Yanî hemî mesîhî jî naçine wê. Mesîhî jî çênabît yanî ne bes bisilman û Belê yan xeyrî bisilman. A a. Heta wî gavê hemî adî ye. Durist e. Bes li wê merhelê wê ve. Çend neqle jî rastî tu dizanî çend neqle li here li Dihokê ez li Dihokê me çend neqleyî hatî birayê me Bisilman Yezîdî Seyde çêdibît ez çima kenîsê herî kerem ke û kenîsê berda çêdibît ez muşarekê li nivêjê bikim min gotê kerem ke a muştarekê yekirî nav de adî. Zor can e. Mamosta heger cenabê te bi me behsê vê rojê biket sibahî. Belê. Li destpêkê û heta dîmayê çi çêdibîtin? Hîn çi dikin di wê rojê de? Ew piştî nivêja resmî em xilas bin û qedesa resmî. Kengî nivêja resmî ye Seyda? Weke min gote te meselen nûke Nûke saet heştê dê dest pê ket. Şewê heta sibê dê. Belê. Tu zanî hindî roja eyda qiyametê ye û eyda mîladê ye. Êvarî û heta sibê dê em ê nav kenîsê. Belê. Nivêja ku dibêjine sehar. Belê. Em dibêjine şehar te. Nav de ne piştî qedes heta spêdê. Belê. Piştî spêdê ku xilas bin wekû min gote te berê de em diçine mal û an em ê dihêne eyda me û em diçine eyda ekûdû û wekû hewa bisilmanan mesela ek çîte eyda yedî û merasîmê dînî xilas bît piştîngî merasîmê îçtîmaî. Zor. Em diçine eyda ekûdû. Zor can. Eyda ekûdû be hindek eyda hindek merasîma tiştek heye. Belê. Di eydê de vêtin hebît yanî heger em bijîn Eydê di birayên Mesîhî de yanê nêzî de yên yan yên bisilmana heta dîmayê tiştek vêtin hebît. Meselen eyda Mesîhiya jî taybet sibahî fere yan erge tiştek hebît ku girêdayî wî bi eydê ve bît. Yanî ew çi tişt e ku sibahî vêt hebît eta her malekê de. Wekû min gote de tu zanî yanî ewa ku keyfa wî bihêt. Yanî şehyaneke wekû şehyana wê rojê. Roja mîlada Mesîh. Çawa mirov kêfa xwe têt û nûke berê xwe bidenê hemî mesela nûke bûye modêl rastî berê de wisa nebûn mesela biçûk bibît heta çend sala hefle dikin bo wî çi ye ewa eyd mîlada wî ye. Belê ji dayik bûye. Na yê dayik bûye hefle bo wî dikin. Ewa jî ne wisa tişt ye yanî hefle ye bo wî roja ku ewa bo wî dayik bûye. Ewa ye a. Yedî edet û teqlîd çi ne ew meselen xwarin û vexwarin û me îlaqet wan tişta nînin meselen ewa ne yê me ne ne dînî ne yani rastî ew îçtîmanî ne meselen tu çi xwe û tu çi lê nî bo te û meselen çi xwarinê dê xwar û xwarinê dê xwe yên ewan tişta ew ne me îlaqet pê nîne ew ne dînî ne rastî ew îçtîmaî ne. Belê mamosta ew dara li mal tête danan dareke wekî em bêjîn kajê ye Belê belê. Xemlandiye Belê. Golop û tiştên ciwan ciwan pê ve hene. Belê. Ew çi dar e? Ew tu zanî Û fere hemî mala jî hebît. Ne ne şert e. Ew te got tu zanî ew dara ew tu ya dara şîn bî. Ew rastî nûke nûyê hatî li kenîse xaseten kenîse şerqî kenîset el meşreq ku bêne kenais el meşreq ew nebûn. Ew ji Ewropayê hatî. Ewropa teqlîdê wan e yanî ji wê re yê hatî ew dar. Dar dixemlînin. Li ber çi dixemlînin? Meselen dikene êkî ku xedr bît yanî ew çi dibêne? Kesk bît. Kesk bît. Kesk li ber çi û xaseten kaş bît. Li ber çi kaş e daîman yanî Kaş daîman kesk e. Her kesk e. Yanî jiyana me her kesk bît. Her kesk bît. Jiyana me yanî nexlas bît. Li berendê ye û xemlandina wî yanî xemlinda jiyana mirovê ye bes ewe ye. Bes ewe rastî ne yê me ye yê kenîseyê yê me ye. Ji Ewropa bo me hatî. Yani em Teqlîd. Teqlîd. Rastî ew na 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 qanûnî ye wekû dibêjî yen ferz e li ser her mirov tu ya ku li xaniyê xwe bidanî. Zor can. Mamosta boçî zanayên mesîhiya kom bûyne heta ku bizanin yan em bêjîn danin ragehînin ku filan rojê em dê keyne cejna ji-dayikbûna Mesîh eleyhî selam. Boçî tiştekê deqîq nîne ku bêjît filan roje çinku madem re'î ne tabîî re'ya dê yek hebîtin gel bît belku dehê dî hebin gel nebin û ev tişte em dê heyne ser jî ka kî digel e û kî digel nîne. Boçî tiştekê wisa nîne ku em hemî bizanîn çinku vê gavê cenabê te got ne şert e yekî kurek hebît bo wî mîladî biket heta dibîte 20 sal jî bes zanît filan rojê filan saetê ev ji dayik bûye. Boçiyê me ev e nîne? Wekû tu zanî wekû muellife dibêjin. Belê. Wekû kutabe dibêjin, ulema dibêjin. Yanî ulema ew zanin ma em kêrê hindî hingî tarîx nebû. Mana? Belê, belê. Berê de çû tarîx ew dî wekû nûke nebûn. Belê. Fe çi kir? Ew dibêjin, yanî ew dibêjin ew kitabe yên wîsî bes ne kitaba Încîlê. Belê. Yekîtî kutuba wekû min gote te wan ew ê ulema yên wîsî Got 25 bi 12 ye. Li ber çi ku melaîketê gotê yanî gote Meryemayê ew ê ku hate dev gotê dê Mesîhî bît ew 25 Adarê bû. Yanî wek wisa dibêjin 25 bi 12 bîta neheyve ku bû li zika dayikê û bûyî. Yanî ewa wekû min gote de ew ê diyê dena yanî Ulema. Belê. Û carê hindek ulema wekû min gote hindek dî qebûl kirin dibêjin na na wisa bû. Pa çawa bû? Belkî ew xiyala wî tişteke dî bît. Belê. Ha. Bes pitir nûka pitir şiwan yê yê Serhindên. Serhindê ser 25 ye. Ser 25 eyvê ku sibahî. Û xaseten tu zanî sala 325 teqrîben 2000 û tiştek ulema dîn û ji gel wan metarên û hemî rûnişt bûn û qirarekê pê dayê, fitwekê pê dayê. Ha, ku 25 bîn. Rastî hindeke ji wan qebûl nekiriye, yanî ez bêma te mesela hindek ji wan çi dibêjin, dibêjin heft peyvê ye. Belê. Yanî heft peyve, yanî ferqa çardeh roja li teqwîmê ferqa bên 25 û heft. Hindek dibêjin teqwîm el qedîm û teqwîmê cedîd. Ew teqwîm 25 wekû min gote te ji Ewropa ye teqrîben. Teqwîm el qedîm ew ku çardeh roja ferq in. Yanî 25 na 25 heyva 12 yanî yê kevin. Belê. Ha bi carê hindek ji wan dibêne ewa Orthodoxin ew eydê wî rojê dikin. Yanî dibîte heft peyvê. Belê. Û hindeke jî her 25 dikin. Zor. Yanî me yê teyn ku heftê heyvê jî vê rojê sax kin. Nokey hey tu zanî mesela Qutîna Orthodoxin عندك كنيسة روسيا كنيسة يونانا أو همي هي الكنيسة مشرقية هي عندك شوان مثلا وصايا عندك قبل كري عندك أنا أو قلت تقريبا يا بويا ده قسم. زۆر جوانە ئەم دێڤا پەیوەندیە وەرگین مامۆستا و ڤەگەڕینەوە. کاک عەبدوڵڵا ئێڤار باش. ئێڤار باشترە خۆشترە چوانێ باش. زۆر زۆر سوپاس کەکێ من کەرەم کە. بەلێ خێرەتنا میوانەکە دکە. زۆر زۆر سوپاس. بەلێ لێرە من دو پرسیار پێ هەنە. کەرەم کە. بەلێ پێشەکی حەزرەتا مەسیح هەمی خوشک و برای مەسیحی پیرۆز بکە. دەنگێ خو پچەک بلند کە کاک عەبدوڵا من های ژنینە. بەلێ برا کەرەم کە. بەلێ ڕۆژە دایک بوونا مەسیح هەمی خوشک و برای مەسیحی پیرۆز بکە. زۆر زۆر سوپاس بوتە. بەلێ لێرە من پرسیارێک پێ هەیە کو ئەفریکا بینی ژمارە کو زۆرە پەنابەرن مەسیحی کوردستان عێراق جێه تێلن. بەلێ. یعنی چونکە ئەم بینیان پێک بە ژیان چێ بیت ناوبەرا هەمیادا ئەو تا چرا دەڕێگرە لەوێ هەندێک و پەیامێکی گەهین کە وان کەسە مەسەلەن کوردستان جێ نەهێلن هەنی بهەڤ ڕا بژین و پرسیارە دوێژی مامۆستا بلبل هەلویستی وی چه بەرامبەر وان کەسان ئەڤین کو بەری چەند ڕێگا لە بازارێک کەرکوک گەرتێ وەرە مێ هێرش کەرە سەر هەندێک میریەت بژین یەت مەسیحی چەندین کیلەتۆن ژ هاتە هاتنە تێکشکاندن هەلویستی میوانی هەوە چه بەرامبەر وان کەسان. بەلێ یانی لکەرکوکێ هندێک کەسا هێرش کریە سەر هندێک جهێن مەسیحی کو لوێ ئەو جهات نەش ناف برن. مریت مریت وان کیلەتۆن هەمی تێکشکان بوون هەویش هەلویستێک هەیە بەرامبەر وان کەسان. ئاگه ژێ هەیە سەیدا ڤی بابەتی؟ بەلێ بێژتن من ئاگه ژێ نینە کاک عەبدولا. بەلێ ئەس مەمنونی تەمە زۆر زۆر سوپاس. کاک محەمەد ئێڤار باش. کاک محەمەد فەرموو برا. ئەلو. سوپاس کەکەم. min başî? Serçavê min kak Mihemed piçek dengê xwe bilind ke birayê min kerem ke. Seyda çanê başî? Ser serê min fermo bira. Pîroz spas destxweşiyê bernamecê te dikim. Zor zor spas. Bi xêr hatina Seydayê dikene. Zor zor spas kerem ke kak Mihemed her pisyarek hebe. Spas keke min ez noke Seydayê we minaqşe dikir digot Te gotê mesela Îsa aleyhîsselam ji kî re hatiye ewî digot sê ne yeksane bi êk yanî çawa êk yanî sê yeksane bi êk heger seyda bi kekê wazeh ket. Merema wî sê tiştin li vî kesî de kom bûyîne. Êk yanî her sêk dê çawa bite êk û sipas. Belê yanî te vêtin pitir ronkirinê de te ser ka sê çawa bûyîne êk yanî cenabê te got sê tiştin di vî mirovî de kom bûyîne ruh e. Û yê dî te cewaba yê dî neda. Belê belê dihême ser wê çendê yanî bes me ron kirin dabû ser. Ne muşkil e. Baş e kak Mihemed zor zor supas bo te. Belê. Mamosta ez bawerê me em do behsê wê çendê keyin bes kak Ebdula berî me geştê peyama hewe çi ye bo wa kesa wa birayên mesîhî ewên ku evrûke cejnê welatî cih têlî tu çî te ji derve. Bor bike tu zanî tu bi xwe zanî em dijî wî tiştî ne. Dijî ku mirov wetanê xwe û welatê xwe pêlît û bi derkevît. Û bi çî tevêrê em bêjin ku ew ê bi çî tevêrê yanî dûrî şeva wekû miriya yanî çayê wê vekiriya îne awa miriya xilas bûya. Li ber çê rastî wekû min gote te berê de ez ê gelekî geriyam li xaricî li Ewropa li Amerîka li Keneda li hemî erde me em ê geriyayê. Ew ê ku şêre bi çî tevêrê adet û teqlîd dê ji bîr ket, ezmanî dê ji bîr ket. Wekû qewmiyet dê ji bîr ket. Û carî însan wan tişteyê heye. Adet û teqlîd gilê me gelek in wekû min gote te ew piştî hingî loxat û qewmiyet. Heke bi çî tevêrê loxat û qewmiyet dê hêlît. Rastî yanî ema to zanî hindeke nûkey çûn berî 20 sal e em çûne berê neşên gilê me baxivin û mirovê me neşên baxivin bi loxata me. Bi îngilîzî daxeftin. Mesele çi ye ku ewa ewa loxeta wî ço. Piştî îngî loxet çît, qewmiyet jî diçît. Yanî mudekê minî li were nabêjît ez qewmiyetê min eşwerî ye, kildanî ye, siryanî ye nabêjît. Di çi bêjît dibêjît ez meselen emerîkî me, ez ewropî me, ez kenedî me. Fe ewa xilas bû. Di çi mînît? Bes dîniyên dimînît. Û heta hindekî şiwan rastî dûrî şewa meselen şemiya rastî tu ya em heqîqetê bêjin exlaqiyan edebiyan jî xilas bin. Meselen dikevine di muxadarata di wan tişte di tiştê pîç dipûç bin. Zor çend. Carê berhendê em dijî wî tiştî ne me tiştekî ciwanî heye lê re li Iraqê adat û teqlîd û dîn û qewmiyet û însaniyet û aîle û hemî tişte me heye rastî em nerazî ne bes wê carê ew bi derkevî mirov beşer xêr bi kêfa xwe ye û em li kenîse jî dibêjin û li erda em dibêjin Tu ya hûn wetanê xwe nehêlin nederkevin. Zor can. Kak Mihemed dibêjît ez tênegeştim bêjîtin min vê din pitir bû min ron ket ka ew çi sê tişt in di Îsa eleyhî selam de kom bûyne. Seyda weko tu zanî ewe lahûtî ye lahûtî ye ne ew bîçek mişkîle ye rastî yanî mirov yanî hindek hişme jî nizanin zebit çi ye. Meselen em dibêjin Xwedê sê tebîetê heyî. Wek min gote te Xwedê piştî hingî Îsayê piştî hingî Ruh. Ruh ku firê kirî bo elemê ew her sêke ye. Her sêke girêdan bi êk. Bi carê ew lahûtiyên çiyê tê ve neşin em ber bixin. Rastî tu zanî yanî lahûtiya jî neşin derê bixin berhindê. Bes em bêjin Xwedê yanî wesa ê heyî yanî eqanîm em bênê kiyan em bênê yanî qeset wesa çiye tefsîlî piçik muşkîle yanî kes Neşid bînî tê derê rastî ye. Zor can. Bes em dibêjin wekû min gote te yanî Îsayê kelîma Xwedê ye Xwedê ye yanî bê babiyê boyê îmana me hosa dibêjî. Zor can. Mamosta. Û ew kelîma teben zivirî yanî hat bo beşer û careke dê zivirî çû esmanî. Zor can. Mamosta. Di Încîlê de çawa behsê Îsa eleyhîsselam kiriye û heman dem de Îsay çi gotiye bo xelkê xwe? Çi gotiye bo wî xelkî ew xelkî ku wî wextî ew di gel de û di heman dem de çi gotiye bo wî xelkî ew ê vê gavê dijîtin wekî me hemiya? Seyda Încîl, Încîl e, taban ew kelîma Îsa ye. Belê. Îsa çi gotiye wan yê nivîsî. Belê. Kê nivîsiye? Ulema. Belê. Taban Matthew, Marqus, Luqa û Yohanna û Resûl e wan yê nivîsî. Ewan yê nivîsî li gel Îsa bûn. Çi tiştek gotiye yê nivîsî. Bi care ew basê wan çi kiriye yanî Îsa basê çi kiriye? Behsa xwe yê kirî ku ew hişte bû çûk ku hat bû îjdayê wekû min gote te û piştîngî bû û li here û gel alemê û jiya û heta geşte seh sala û seh sala emad bû piştîngî sê sala ma û piştîngî seq kir û piştîngî ço qewrê û ço asmanî wekû bo me te behsa hindê diket çi diket behsê çekiyê tu ya tu mirov baş bî yê silam bî meselen xirabiye nekey ziniye nekey bêbextiye nekey direwê nekey meselen Kuştinê neke wan tişte hemî gotî rastî tu zanî yanî daîmen tewcîh nisiyet bo eleme yê çekiyê gote eleme û xeberekî jî got bo gelekî baş gotê çawe te divêt elemê bo te bikin tu ya tu bo elemê bike çawe divêt mesela mirov çend tu yê elemê bo wî bikin hemî ber destê wî şûl ken tu ya ewa jî tu jî hosa bî el miqabilî Û gelek tiştayê gotî rastî yanî Încîl hemî bes hinde ye. Heke mirov bixwînit Încîlê, Încîlê dê bere xwe de ye tiştekî namînî new de ma ede ku bibînî new de tewcîhat bo alemê. Tewcîhatê çekî ye. Ev tewcîhate mamosta. Belê. Çend bi vî wextî ve girêdayî ne. Yanî meselen tu Încîlê veke ve tu sehkê vîla perê bixwînî ya nêrî tu bêjî ev tiştek gotiye bo ev rûke. Sedased yê girtî her daîm bo ew. Bo berê de ye û bo nûke ye û bo piştîngî jî ye, bo qiyametê ye jî. Yanî ew tiştê ew gotî bo fayîda beşer ye çi ku li here bijît baş li gel mirovê. Heker tu çekiyê li êkî bikey, êkî jî tu çekiyê li te diket. Heker te xirabiyê li êkî kir, xirabiyê li dil te ket. Tu rehet nabî li here. Piştîngî eger tu rehet nabî li here meselen, piştîngî Xwedê jî bi te razî nîne, paşê li werê jî li qiyametê jî te çi cih nabît. Û carê ew bo hemiya ye, yanî bo hemî wexta ye, yanî çi bît li berê de wek bete berê berê 2000 sala û heta nûke û piştî jî heta qiyametê ye yanî. Zor ca. Ne bedil bûye û bedil nabît yanî ew thabit e. Û rastî û tiştê ku nivîsî ne û Încîlê binî beşar heta ulema neşên dest lê pêk kin. Ebet ew yê nivîsî xeberê ew ê gotî Pêxembera yê nivîsî binî beşer neşêt le'bê tê de biket ewa nîhaîyen. Zor can. Mamosta, min vêtin tu me û hemî bînera jî têbigihînî. Me Încîl êk heye? Belê. Yan jî me kes hene ku her êkî wekî xwe tefsîra van axiftina kirbîtin, welê hatibin ku gelek xelk evrûke hizir ket ku gelek Încîl hene. Na, Seyda tu zanî Încîl Încîlek e. Êk e. Çu Încîl dînî ne. Na. Bes nu ke em bênê meselen çar qisim, eqsam, çar fera. Boçî hemî êk nebû Seyda, boçî dê çar fera her êk e ew. Bes her êkê navek hatiye ser. A a ew ew çara ku Încîlê nivîsî. Mettê, Merqus, Luqa, Yuhenna. Boçî hemî her wa her çara Seyda êk ew her çara tiştek e heke tu bi çi ye tefsîra wî her êk e. Êk basê biçûkiya tu yê kirî. Êk besê meziniyetê ew yê kirî, êk besê ruhaniyetê ew yê kirî, êk besê qiymetê ew yê kirî. Her newsî tişte, her çar tiştek in, her çar încîlek e. Ne încîla Yuhenna yo, yê Marqus yo, yê Mette yo, nizam çi wekû elemê dibêjin çar încîl e. Naa, încîleke bi têne ye. Û çar û gelek li gel yê dij Resûla yê nivîsî, nivîsînger çar bûn. Nivîsînger çar bûn. Ne çar încîl bû, nivîsînger çar bûn. Her yek tiştekê Ew kesê nivîsî çar bûne. Bes eqwalê te hemî êk in. Eqwalê te hemî êk in. Bes her êk besê tiştekî gotî. Wekû min gote te. Êkê besê biçûkiya te wî, êkê piştî ku mezin bû, êkê ku wiladeta te wî, êkê ku seqfa wî, êkê nivîsî bo qiyametê wisa. Yanî hemî pêkû tiştekî in. Heke tu bixwînî ey ferqiyê têne tê nebînî. Zor can e. Mamosta beyne ser îxtîlata em bijîn têkeliya birayên mesîhî li vêrê û li berê û heta vê gavê. Belku di wextekê de rijêma Be'sa ji nav çûyî bû, her tiştek yadek yan em bijîn sersalek yan ahengek yan bîreweriyek bi zehmet bû heta hat pakirin. Li wî wextî û heta vê gavê heger jina bête û me vê de bêtin li wextê rijêma Be'sa û heta vê gavê çend texîr Gorankarî kefne di van cejn û yad û bona de. Rastî gelek. Yanî berê de rejêma hikûmeta merkezî ku em bêjin rejêma Saddamî tu zanî ew hind hurriyet me nebû. Hurriyet çawa? Rastî negotiye me hûn nivêjê neke, neçine nivêjê, neçine kenîsê. Bes me neşiya nîşatekî Yê dî dînî ku em ken de bêjît Wekî sobahî meselen. A a. Ne ne wekî sobahî ne texev. Bes tu zanî teht el meraqebe bû. Wekî bêjî meselen kenê dê çi bêjî. Muhîm zehmet bû. Zehmet bû gelek a. Yanî rastî gelek zehmet bû. Bes ne gotê hûn nivêjê nekin û bes. Rojiya negerê nizanim çi ne çi ne kenîse ne ewa nedigot ne a. Yanî hurriyet hebû bo çûna kenîsê. Bes bo nîşatatê daxilî naa, hedir bû. Li ber çi? Ji xela wî em kanê di hizbeke şekil ken, çi di di aşûriyekî raken, di tiştekî ken, hizbekî di texdire ken. Bi carê berhendê pîçik ew rastî li gel me ne baş bû yanî rastî. Nûke gelek ferq a. Nûke em hurriyet in li kenîsê meselen xwendinê û xwendinê piştîngî meselen derse bidin tiştek bidin nîşatatê bikin. Çi tiştê em bikin kenîsek binî beşer nabîşte me û yek dî jî merek seqafî îçtîmaî hemî tişte me hey li hemî erdê lêre hingî merek îçtîmaî û seqafî nebûn we nedikir ned yanî ebed nûke naa yanî nûke gelek ferqa ji hingî rastî. Zor can. Mamosta sibahî kê heq heye bête kenîsê yanî jinik, dan emir, Zarok, cehêl, kiç, kur yanî kê heq heye û kîş wextî de dirist e heta kîş wextî yanî tewqîta wextî. Hemî dirist e ku bihên bes biçûkê biçûk heta sê sale pênc sale ne a. Ew neşêt mesela bête kenîsê çû nizanît meselen çû fehmê nake dû de bîte hose û ewê dî û kenîsê cih nabît ewan ne a. Bes piştî wan hemî çêt bît biçûk e jinke zelama hemî têne kenîsê. Ferz a rastî tu yê hemî bihên. Belê. Seyda Roja cejnê xasatan tu hemî bihêne nivêjê. Zor can. Hewa bû sibahî çawa xwe amade kiriye bû wa gundêt birayêt mesîhî yan ew komalgehêt ew lê hemî dêt êk tewqît de ev nivêje hête kirin yan dê wextî ferqî hebîtin em dê. Teqrîben tu zanî li Dihokê me gelek gunde heye Belê. û gelek kenîse me heye li gundê. Belê. Teqrîben sih û neh kenîse me heye li Dihokê û etrafa, li mintaqa. Belê. Ha. و جارێ ئەو هەمیە تەبەن مە قەشە سهو نەح قەشە مە نینن فەم دێ چی کەن دیکەنە گەر مەسەلەن ئەورۆ کە سپێدێ ئەورۆ ڕۆژە بەرێ دە و حەتا سپێدێ یە ڕۆژە 25 هەر ئێک دەچێت نوێژەکی لە ئەردەکی بکات مەسەلەن ئەوێک و قەشە نەبیت قەشە نەبیت ئەو چیتە بەرێ دێ قەشە چیتە وێرێ قەشە دێ چیتە وێرێ نوێژی بەوام کات مەسەلەن ئەو نەشەرتە مەسەلەن کەنگیە یانی ئەو دە دەست پێکەت نۆکۆ باشە مەسەلەن سات هەشت و وێڤە هەشت و وێڤە دە دەست پێکەن حەتا هەشتی سپێ دێ و جارێ ئەو هەرێک دەچتە گوندەکی ئەردەکی نوێژە خاص بۆ کە دە ئەو بێنە وێرە ئەوێ نزیکێک و دوو بنج دهێن مەسەلەن ئەو خۆ دهێن مثلا گوندە هەکە نزیک بێت سیارە یان دشتا یان ئەو مڕەوی هەی دێت و نزیک نەبیت پشتینگی وەکو بێمەتە ئەو خۆ قەشە دەچتە زۆر الدهوکێ دلکیرێ ئەف ڕۆژە هوسا هێتە ساخ کرن و ئەف نوێژە دهێتە کرن. جهەکێ سەرەکی مە دانا کو خەلکێ دهۆکێ هەمی بێنە هەمی دهۆکێ سەیدا. بەلێ مە جهەک دانا کەنیسەک. هەمی دهۆکێ کەنیسە هەمی کەنیسە. ئەو کەنیسە مار ناسێ ئەوە نزیکێ مەیە ئەوە ئێک کەنیسە مار گیوەرگسێ بەڕەشکێ. بەلێ. کەنیسە یەل گەلی کەنیسە گەلی ئەو لوێرە گەری باسێ. بەلێ. کەنیسە کە دی ئەوەی دەرە بەرانی. بەلێ. کەنیسە کە دی هەی کەنیسە ئەرمان ئەو ژی بەس ئەو هەفت پەیوە شەش پەیوە دێ ئەو عیدەکەن بەس مشکلە یعنی ئەو ژی لوێرە ژی دەنوێژەکەن و ئەو کەنیسە مار یوسف ئەو ژی دوێرە دەکەن سەر هەندێک برایت مەژی و ئەو ئەطرافە میسرێک و هاتن ئەو ژی هاتن هێرە ئەوارن وجارە ئەو دەچکەن مثلا ئەو دەنوێژی بۆ خەکەن بۆ ئاوارە جەنابێتە چوو سەر بۆ ئاوارە بۆ ئاوارە هەوەر چ کریە بۆ نوێژی بۆ ئاوارە ژی نوێژی عادیە مە مثلا ڕێس و ڕسمە کەنگی وان دوێن بەری ما پشتی ما بکەفەوانە مثلا ئەم ئەکەر بەری ما مثلا دە کەنیسە دەن ئەو دە نوێژەکەن هەکەر ئەم مە نوێژ کرد پشتینگی ئەو دەهێن نوێژەکەن هەکەر یەتمە بن تایپە ما ما دوسێ تایفەی هەی ڕاستی مثلا سریانن سریان سەدوکسن ئەرمەنن کلدانینە ئەشۆرینە ئەو عادات و تەقلید جودانە ڕاستی بەس ئەید ئەیدەکە وجارێ ئەوان هەرێک ئەردەکی دێ نوێژی کرد بەس لە هەمی کەنیسە دهۆکێ دێ زۆر جوان مامۆستا تێکەلی گەل خەلکی فێری ئەم بژین گەل برایم بوسەرمان یان خێری بوسەرمان تێکەلی چاوایە یعنی هەکەر جهەکی وەکی کوردستانێ پترش نۆتش سەدێ ئاینێ ئیسلامێ بیتن و ئاینێ مەسیحی ئەڤرو کە دێ ڕێوڕەسمەکا خو ئەنجام دەتن خەلک چەند هاریکارە و هین چاوا خود ناڤ ڤی خەلکی داد بینن هین خود بینن مێڤانن ڤێرێ یان هین خود بینن خەلکێ ڤێرێ نە و خەلکێ ڤێرێ ژی وەسا هەوەت بینیتن وەکۆ ماو کەساکێ ئاینی ئەز ڤێ پرسیارێ جەنابێ تە دکەم. ڕاسی زۆر سوپاس بۆ هەمی علماء دینت ئیسلامی بۆ هەمی حکومەتە کوردستانی بۆ هەمی وجها وجها و ئاخە عەشرەت و هەمیە ڕاستی ئەم گەلەک ژیانەکە پێک ئەم ئەم کەن. Û yanî ço mişkîle em nabînin rastî. Yanî nivêjî ku em tenê nivêjî ço adî ye tiştekî nîne. Yanî berê de nizam min got te ye na yanî li televîzyonê min got berê de ku me nivêj dikir me çi dikir cematê me me herese digirin li kenîsê etrafê kenîsê de tiştekî neçêbît qewimî tiştekî neçêbît li kenîsê belkî ek bêt xirabiyekî tiştekî li biket. Nûka Wê rojê em rûnişt bûn îçtîmaê, çû heres û me heres me nebêt. Boçî heresêt me şurt in, asayîş in. Xelk bi xwe ye. Xelk bi xwe ye hemî emanetiyê ye û çi tişte nîne û mişkîle jî yê dê me nîne rastî. Aya êk. Yê duyê tu zanî yanî em zanin çî gewe cejna me bît keyfa bisilmana gelek têt. Û çî gewe cejna bisilmana bît jî em jî keyfa ma rastî gelek têt. Û em çî ne? Cejna ku du. Yanî ne bes kêfa ma têt, em çîn. Îxtilat dikin, em çîne eyda wan, ew têne eyda me. Û ne ji nûke ha. Yanî berî 2000 sal heta nûke hingî li gunde, mesela bajar nebûn. Belê, belê. Gunde bûn, na? Gunde. El gunde çine êk û du. Eyda êk û du. Mesela nivêj bû li gundeke nêzîk li hera adî bû bo wan. Roja paştir hemî diçine eyda wan. Ewan, mesela eyda bisilmana diçine eyda bisilmana. Pêk ve jiyan. Ew ço camê ew ço kenîsê kes negotê tu çiye wêrê an çiye wêrê. Nivêjet kir negotê bo çi tu nivêjet kir. Rojiyat girt kesê mesela rojiyat gir bû de çine de musulmana mesela bi rojê de bêjin bi rojî me adî bû. Defma mesela em roja çerşembî û xutbê em goştî nexwin. Welê hed bû tu zanî cîranê ma zanî em roja xutbê û çerşembî em goştî nexwin netîne bo me. Yanî hosa îlaqetê ma gelek gelek girîngir bû yasî rastî pêkve jiyaneke gelekî baş. Zor can. Mamosta zor zor spas bû te ku tu mêvan bûy gel me. Heker cenabê te peyveka dîmahîkê hebît tu şeyî kerem key. Spas bo hewa taban ku ew derfet hewa dama pirêke hewa ku em dengê xwe bigehîne hemî dinyayê ez bêjim filaya dinyayê hemî debînenî badîna em zor spas in taban. Xwe pirêke hewa jî em gihîjne hemî mesîhên cîhanê em pîroz kin. Ew dê bera xwe danê û bi taybetî cejna cemaetê ma mesîhî ku li Iraq û Sûriyê ber çi Iraq û Sûriyê ew mutehtir in ji hemiya cejna wan xas xaseten ku ew ê nûke li Kurdistanê dijîn cejna wan em pîroz kin û sala 2016 Yenî bi wan em jî ew jî pîroz kin. Înşallah sala Û dawayê em dikin new niwêjê û new niwêja xas û new qedasetê û hemiya yanî Xwedê guherînît yanî wisa nebît Xwedê ew şêt dilê beşerî ew bedil ket. Em dibêjin û dê nivêjê kin û dê teleb kin Xwedê tex efkara efkara em dê bin berê de meselen Ru'sa û ew ê mes'ûle wan Xwedê dilê wan xwe nerm ket. Nerm ket del gel şe'bê baş bin. Piştîngî rastî apên ku DAIŞ in em mirovê Îslamî ne. Em teleb kin ji Xwedê ku ew fikra wan texmîna wan bedil ket. Yê wan irhaba ku em bêjê DAIŞ. Ku ew bi navê Îslametî rastî wekû ez zanim wekû ulemayet Îslamî dibêjin ez min gelek îlaqet li gel ulemayet Îslamî heye ew dijî DAIŞ in. Bi navê Îslametî hatî bes ew na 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 Îslamet rastî tu zanî ew çi dike bi navê Îslametî da siyasî şol dikin. Îslamî û çu dînê dijî ne gotê biçûk e zarok e tu kujî ne gotê tu te'diyê li jinke bikey bi zorî bey û te'diyê lê bikey. Ewa ne dirist e. Bi carê kê şêt dirist ket? Xwedê ye ew ku şêt dirist ket. Em teleb bikin ji Xwedê xwe û û li Mesîhê xwe ku ew fekera wan bedil ket de ew kuştin û zulmê û te'dayê li alemê nekin de baş bin û bizivirin. Rastî ewa ye umneyta me ya. Mamosta zor berêz tu gelek xêr hatî ev rûke bû bernamê me, supasdarîn ku tu mêvan bûy gel me, rûniştin gel te cihê serferazî ye. Xêrandar bî û Xwedê ji razî bû tu çi gew hez key ez musaade bûm. Supas seyda. Belê bînerên hêja û xoştêvî, vê çendê em gehiştine dîmahîka, xeleka, ev rûkeya bernamê hewaya rojane êvara badînan, hêvî dikem em şevin piçek xizmeta hewayên berêz bikeyn. Ta muhîn û xelekeka diya vî bernameyê, ji hêr çavdêriya Xwedayê mezin da bim xatira we.